Li Rojavay Kurdistanê jî protestoyên li hember tecrîta Îmralîyê bi rojane didomin îro jî pêkateyên Eynî Say li qadan bûn hem tecrît hem jî êrişên dewleta Tirkî şermezar kirin. Bi sedan kesên ku li pêşiya mizgefta mezin kom bûn heta çerxereya şê Cudî Meşiyan piştî meşê li ser navê Partî Saziyan axaftin hatin kirin. Beşdaran bêdengiya hêzên navneteweyya li hemberî tecrîdkirina rêberapo şermezar kirin, diyar kirin. Rêberapo sembola jiyana hevbeşe û heta azadiya ve fizikî pêkore ewê tim di nava têkoşînê de bin.